Pîrozbahiya hemî hevalet xwe dikem û pîrozbahiyê li hemî gelê Kurd jî dikem, taybet xelkê Duhokê ku em şiyan ev CD bi dîmayek bînîn û têketiye bazarê. Spas bi her kesê ku harikirin em hekî. Karê me di vî CD de gelekî bi zehmet bû çimku me me hemî stûdyoya xwe çêkir. Yani heta me xwe fêr kiriye stûdyoyê û li gel hevala û hêdî hêdî ewilî projeyê CD nebû bi rastî yani hêdî hêdî me hende stran çêkirin. Welê hatin ku edet ji pênc şeşeka borîn jimara wan e. Ji nika me me hizir dida kir ku ev ev bîte CD lê tiştekî baş bî. Welatê Şîrîn ya stranbêjê hunermendê nemir Tehsîn Taha ye. Me mîlodiya wê her wekî wî xwe hêla mîlodiyeke geleka can bû. Ji mêj e min evel peymangehê jî çêkir bû li bîstavaleka peymangehê. Solo Bextiyar ya gotî û koral geleka te de dengê kiç û kura mamosta qutabî peymangeha hunerî ciwan in. Me divê ev staylekî nî çêkir ji min ve mewduekî can jî bû ser welatî bû tiştekî can bû. Ya divê muzîka warê me warê me staylekê fleklorî ye ku mîlodiya wê ya nîye ve staylê muzîkê ya fleklorî ye me navê albûmê jî vê muzîkê nav kir. Zimanê Kurdî ew stran jî gelek bo min a xweş bû ya hunermendê Nemir Aram Tîkranî ye. Ew jî bi şêwê koralê hate çêkirin. Staylekê xerîb bû yê can bû ew jî min. Ema Leylê strana hunermendê Nemir Mihemed Şêxoy peyvit Cegerxînî ne. Gotin ya hunermendê hunermend Semîr Abdullah ye. Spasiya hemî stranbêj hat kîne vê gel me beşdarî kirî Bextiyarî û Semîr Abdullah û Hekîmî û û Îslamî û her hevalekî diyarîkariya me kirî. Di baxan dilberim sorgul wekî bilbil dikî. Strana bêriyê bele. Ew hate klîpkirin ya diyar e ku Pilayê Avanê û Bextiyarê ve hate gotin. Peyvet hunermend Ebdulezîz Silêmanî ne awaz hunermend Semîr Zaxoy ne straneka gelek a xweş bû. Dimdim Dimdim straneka Kurdê Tirkî ne ev ji folklorê wan e ji mêjê hatiye gotin ser şerê Dimdimî ye ev dengê Hekîmî hate gotin. Dimdim kela Kurdaye stêrka sibê serdaye Dimdim kela Kurdaye stêrka Mamosta Mihemed Zekî peywendî bi min kir û ez strane jî hilbijartin wekî dibêjin ya hewî bû. Ewî ez strane hilbijart û peywendî bi min kir lîv daxwaziya wan ez memnûn im pê xweşhal bûm gelek. Wellahî rastî cemaetê gelek yet pê demandî bûn lê gelek jana derketî. Ya min ez xudanê xwe dengî bûm. Bi rastî ez memnûnê hemiyan im ku hemiya kar kirî. Zor spas bo Wing TV ku harîkariya me kirî û ev CD'ye îna xarê em zor zor spasiya dikin. Bi rastî ez gelekî keyfxweş im çiku ev cara yekê ye tîpa Ribat CD'yekî wisa bînte xarê. Sala 83 heta vê gavê hatiye ve teqrîben 28 neh sala emrê wê. Ev ew cara yekê ev CD bête xarê û ez gelek keyfxweş im û ez daxwazê ji hemî kesa jî dikim ku ew ê vî CD bikeritin. Heke kêmasî jî tê wê de hebitin yanî yê me biboritin û ez zor spasî we dikim. Ez bi amîrê vîyolayê beşdar bûm û bi cereyê jî ez beşdarî vî CD bûm. Zehmet me vê ra bir bes ba çi nîne heke zehmet me vê ra ne li biba şûrekê can ne tat. Adî yanî zehmet ax çi ne zehmetayê gele nebû. Heke bi xwe me zehmet bir bes ba çi zehmeta wisa yanî gele nebû. Ez pîrozbahîya hevalê xwe dikim ku CD hatiye xwar rastî karekî ciwan e û و her çend me gelek zehmet jî min xwe pêve nebir wekî hevalên me dî bes ba pîrozbahiya we dikim. Ez hîvîdarim em şiya bîn şûlekê can me kir bîtin û min divêt ez bêjim jî yanî ev şûlê heye me kirî hemî duhikê de yanî dibîtin heke tiştek hebîtin hîviya kes me negirî çiko hemî me duhikê de kirî careka dî ez hîvîdarim em şiya bîn şûlekê can bikin. Her tiştekê mirov kareke ewlîka biketin mirov bînetin dimayka wî wisa bête nav bazarê de. و پشتە بەردەستێ جەماوەرێکی و گوهدانی لێ بکەن بۆ مرۆڤی کەیفخۆشیە و سەربلندیە و ئەس پیرۆزباییە هەمی هەڤاڵت خود کەم کو ئەv بەرهەمە هاتیە بازاریدا. ئەس ئەشم بژمەتە ئەس هەمیە دا بەشدار بووم ئەشم سترانێکی دواتە دانە کەس هەمیە دا بەشدار بووم. ئەس کار sequencer کەم و ئامادەکردنت کەم یا سترانێ بەلە و دابەشکردنێ ژیان ڕاستە دابەشکردنێ یا سسترانا یا ولێکێ دا وەڵا شرینە من ئامادە sequencer ی منێ کری و ئامادەکردنەوەی و دابەشکردنا سترانا دمدم تورێژ هەر وەسا و سترانا زمانê Kurdî. Rastî em gelek pêxoş bûn ji ber ku we bû cara yeke Duhokê de berhem grûpê hatiye danan tîp tîpekê bête danan ev bû cara yeke berhem tê de danan em gelek pêxoş bûn û carên bê de dê hêj baştir bît înşallah ev destpêk e. Caret bê dê hêj berhemê baştir kevine destê xelkê. Wek muzîk muzîka folklorî her muzîkeka me jî gel mamosta Şiyanê ew tiştekî xerbî ye. Ev e wek muzîk wek stran jî her strana hunermendê mezin Aram Tîgran Cunbişê bes ew û strana bêriyê ew cire yani Cunbiş û cire wek stran.